Di nava xaniyên kavil û wêrankirî kesek rabûye vekirina meştelekê ku pêkhatiye ji dehan corên gulan û keskatiyên ciwaniyê. Ev kese rojane sexbêriya evan gulan diketin û sererayî ku keş û hewayê Mosula kevin noke gelekiyê germ e. Belê berdewam evan gula av detin û belgên wan lê vediketin û kezê xîtin. Êk ji bikirên gulan wesa diyar diketin ku demê ew qesta evê meştelê diketin, êkser derûnê wî aram dibîtin û vekirina evê meştelê xizmeteka baş gihandiye xelkê deverê. Ev xwedê xelkekê zor dihête evî cihê û demê kesek dihêt û meştelekê li cihekî wesa dibînît, lê deverên kevin êkser derûnê wî aram dibît û ev karekê gelek baş e. Talal Muhammed merema vekirina evê meştelê wesa diyar diket ku bo xelkekî diyar bîtin jiyan li Mosula kevin carek dinya vedgerîte ve û xêzanên evê deverê dest bi nexşandina malên xwe kirîne. Bikir têne vê derê li taxê Babilbêd û taxê Teyeran û taxê Meşahî de mebesta min xelkekî zor tên her wisa mebesta min ji vekirina evê nemamgehê ew ku jiyan vegerîte Mosula kevin û hemî xêzan vegerine ser malên xwe. Belê demê xelk têne jûr û keskatiyê dibînin gelek kêfxweş dibin li gul û şitlan dinêrin bawer nakin ku nemamgehek hûsa li Mosula kevin heye. Pitirî 30 salan e Talal karê çandina gulan û keskatiyên navmalan diketin û li serdemê çekdarên Daeş mala wî digel meştela wî hatine wêrankirin. Nûke taze dest bi karê xwe kiriye û ev meştele yekemîn meştele li Mosula kevin dihête vekirin. Kawa Umerdengê Emerîka, Mosul.